Li bajarê Giresun'a herêma Rojhilatê Behra Reş ya Tirkiyê. Ku ev bajêr bi hilberîna findiq û çayê bi nav û deng e. Çîroka melayekî teqawit ku çay gergê dike, bala herkesî dikişîne. Mela Talat Efeyî 59 salî, piştî ku 26 sal li gundê xwe û li gundên derdorê Malatiyê dike. Di sala 2007 da ji wezîfeya xwe teqawit dibe. Lêbelê sebra wî li malê nayê. û beriya 9 salan li ser rêya Tîrebolû û Ordiyê bi semawerekî seyyar dest bi çayjîtiyê dike. Mela Talatê ku tim û tim rûkene, bi serê xwe vê kargehê îdare dike û ji bo rêwiyan dibe stargeheke germ. Mela Talat him ji ber hezkirina kar û sohbeta bi mirovan re û him jî ji ber derdê debarê dest bi vê karê kiriye û bi kêfxweşî û dilsozî vê karê xwe 9 salan didomîne. 1961 Giresun Tirebolu Ez di sala 1961 de li gundê kuzguna ser navçeya Tîreboluya Giresunê hatime dinyayê. Min li gund dibistana seratayî û navên xwand. Lîseyê jî li Edirneyê li İmam Xatîbê xwand. Piştî ku ez mezûn bûm, ez ketim ezmûna Melatiyê û bûm melim. Min tam 26 sal û 2 mehan Melatiyê kir. Piştre ez di sala 2007 de teqawît bûm. Lê nema sebra min li malê dihat. Min 4-5 salan karê malê kir. Lê piştî sala 2011 de min li ser vê rêyê bi semawerekî seyyar dest bi karî çawcîtiyê kir. Mebesta min sohbeta legel mirovan e, ne bazirganiyê. Lê helbet debara malê û xwandina zarokan jî bûn sedem. Ev 9 salin ku ez bênaber vî karî dikim. olarak bizi atadılar. Di têketina vê çayxaneyê de hebûna vê tabeleyê bala herkesî dikişîne û gelek kes dema dixwînin heyrî dimînin. Lewra di tabeleyê de nivîsiye ku hûn bi xêr hatin. Ez ê piştî demekî werim. Hûn dikarin ji xwe re çayê dagirin û vexwin. Efiyet û noşican be. Dema ku Talat Xoce ne li çayxaneyê be. Ew derê çayxaneya xwe nagire û ji bo rêwiyan derî vekirî dihêle. Tiştekî balkêş jî ev e ku li vê çayxaneyê taştî jî li ber çay ikram e. Hani yol kenarında bir işletmeci olduğumuz için Anadolu'muzun Ji ber ku çayxaneya me li ser devê rê ye, em her roj bi dehan mirovên ji Anatolyayê diezemînin û hev nas dikin. Kî dibe bila bibe, kî were vir ez bi dil û can, bi nezaket û bi rûkenîm van pêşwazî dikim û xizmeta van dikim. Mirovên tên vir demekî xweş derbas dikin û jê kevxweş dibim. Ev yek têra min dikim. Mirov mane hesreta diyalog, hezkirin, şefqat û muhebbetê. Ez mehên havînê ji nimêja sibê heta 9 û 10 êvarê dixebitim. Rojane 40-50 însan tên wê derê û xizmeta wan dikim. Herçi qas bibetilim jî rûkenî û kevxweşiya mirovan min dilxweş dikim û ez westandina xwe ji bîr dikim. samimi candan Giresun'a bajarê Behra Reş bi navê xwe yê berê yê Yewnanî Kerasûs. Navçeya wê Tîrebolû jî tê meneya sê bajêr û ji Yewnanî ji Trîpolîsê tê û 45 kilometre ji navenda Giresunê dûr e. Mela Talat Efeyî çayger jî ku em li ser rê rastî wî hatin. Ji gundê Kuzguna ser navçeya Tîreboliyê ye û çayxaneyekî bênav dişxulîne. Lê ew dibêje gero rojekî karibe tabeleyeke nû bide çêkirin wê navê vê kargehê bixe çayxaneya muhebbetê. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Giresun, Tîrebolu.